Azad Can, saet xweş. Lê bêzar berxana û berxika Bez berdaye lo nav darika Kada berdan lo nav darika Çavê darê lo lo lawika. Kadijar meşya kaniya kejînê Dilber meşiyan kaniya kejînê Di destek cêrê lo yek misînê Destek cêrê yek misînê Nar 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 bêzarê Sêva sorê lo gul ya darê. Saeta te xweş Azadê bira. Spas dikim. Ser çavê min ser serê min rahatî. Spas dikim. Ser serê saeta te xweş be. Belê gel temaşevanên hêja hevalogirên ezîz bi bernameyeke din bi Kurdnameya Keremo li ser ekranê Netew TV em li pêşberî we ne. Hêvîdar im ku em ê demekî xweş û geş bi hev re derbas bikin. Piştî hefteyeke din, piştî bernameyeke din îro dîsa bi hunermendekî ciwan, hunermendekî hêja, hunermendekî rûken em li pêşberî we ne. Azad Qerehan îro mêvanê min e. Azadê ciwan, Azadê hêja. Ser serê min, ser çavê min ratî bira can. Ser çavê te nav gula me kekê min spas dikim. Ji bo gazikirina te jî ez gelek kêfxweş bûm. Ez gelek şad im ciwanê wekî te, hevalê wekî te bi muzîka re kurdî re eleqedar in û vî karî bi awayekî hem profesyonelî lê dinêrin hem bi dildarî lê dinêrin ji bo pêşeroja zarokê kurdan lê dinêrin. Ser çavê min ser serê min re hatî destpêk de tiştekî tu dixwazî bibêjî heye? Bi rastî ji bo gazkirina ez gelek kêfxweş bûm. Spas dikim ji bo malbata Netew TV û ji te re. Mala we ava. Wisa. Çavê min î ez gelek şad im. Mala te hezar carî ava be. Gel temaşevanên hêja kekê Azad. Azad di destpêkê de wek Azad Şanenav jî ew bû. Bawer im destpêkê de wekî navê albima we, navê berhema xwe te danîbû Şanenav. Ne wisa wekî komek bûn. Tevayê me komekê ser navê Şanenav de me albumek çêkiribû. Qedera çar pênc sala me tevayê xebatê xwe çêkir. Piştî îda me hev qetiyan. Her yekê we cuda cuda xebatê xwe kirin. Saeta te xweş. Şanenav navekî jî gelek xweş e. Ji bo nî min xwest ku ez bêjim jî navê berhema we ya yekemîn berhema we albuma we jî Şanenav bû ez bawer im. Belê saet xweş. Kekê Azad ji Wanê ye, ji herêma Serhedê ye, ji aliyê Bêgiriyê ye. Navê gundê wan jî Şêwekar e. Şîvekar, belê. Ne wisa şîvekarê ye. Berhema wî piştî berhemê jî te gelek xebatan jî çêkir wekî single, wekî xebatên klîbê jî ez bawer im min çend heban dît. Lê yek ji wan taybetî strana stranekî gelekî xweş bû Çerkez Xatûnê. Belê. Ew gelek jê hate hezkirin. Min bi xwe gelekî jê hez kir. A xwişka Ayfer bû ne wisa? Ya Ayfer Duzdaş bû belê. Saeta wê xweş. Li vê derê me got em silavek ji bo wê jî bişînin. Azadê bira, te ji me re stranekî xwend. Strana kî bû? Te an kîjan herêmê bû? Stran ya Bêmalê Kako bû. Belê. Bêmalê Bêmalê Kako min ji guhdarî kiribû. Ji wîna me ew kir. Yani eciband piştî min xwend. Belê. Saet xweş. Mala te ava be. Kekê Azad, em çi bikin tu dizanî? Tu ji me re stranekî dijî bibêje, em piçekî behsa xebatê te û berhemên te yên ku vêga li pêşerojê tu dixwazî çi bikî, çi dikî, em piçekî jî behsa wan bikin. Stranekî ji me re biçe, were meydanê. Em zarokê Rojava ne, em zarokê Kobanê ne. Em dixwazin azadî, ka bêjin çi yê gunê me. Em dixwazin azadî, ka bêjin çi yê gunê me. Bes e êdî komkuştin, bes e êdî bombebaran. Şewitandin laşên me, avîtin ber dîwaran. Perçe kirin laşên me, avîtin ber dîwaran. Bes e êdî komkuştin, bes e êdî bombebaran. Perçe kirin laşên me, avîtin ber dîwaran. Em zarokê Rojava ne, em zarokê Kobanê ne. Em dixwazin azadî, ka bêjin çi Zarokên te ye gunê me. Di şûna bastêq û kakilên gûzan de hêviyên azadiyê xistin tûrikên xwe. Veke deriyê dilê xwe welatê min. Veke deriyê dilê xwe welatê min. Zarokên te ji te re azadî anîn. Zarokên te ji te re azadî anîn. Em zarokê Cizîrê ne, em zarokê Kobanê ne. Em dixwazin azadî, ka bêjin çi ye gunê me. Saeta te xweş. Dest û dilê te sax Azadê bira. Stran a te ye. Stran ya hevalê min Felat Tirêj e. Qedera 3-4 sal pêştir nivîsibû ji min re şandibû. Me ji du sal pêştir mesa klîbek çêkiribû. Ha saet xweş. Muzîka wî gotin muzîk jî yê wî ye. Gotin û muzîk her jî kekê Felat e. Saeta te xweş. Dest û dilê wî sax. Mala wî jî hezar car ava. Mala te jî ava. Silavên wî re here. Mala ya va. Kekê Azad. Bira can niha tu çi dikî? Xebatek çi di destê te de heye? Piştî berhemê, piştî albûmê wekî ku ez dibêjim, dibînim tu nasekinî. Yanî li gorî derfetê xwe, li gorî îmkanê xwe, li gor gelek gelek hunermendan tu gelek tiştan dikî. Hem klîbên te, hem sînglên te, hem xebatê te yê ku tu bi xwe jî çê dikî. Ne, ev e tiştekî baş e. Yanî nesekin, nesekinandin ji bo hunermendê kurd li gorî min tiştekî baş e. Ev e tiştekî baş e. Lazim e mirov bike. Yanî Ku mirov tenê di cihê xwe de bisekine mirov ko dibe. Yanî mirov bêje rewşa aborî xirab e, bername tune ye, nizanim nexweşîn heye, nizanim wiha ye. Her ku mirov bisekine mirov ko dibe Azad. Rast e. Divê mirov bixebite. Tu niha çi dikî? Destê te de çi heye? Niha bi tane berê bi qîmeta albûma neman bi rastî. Em jî ji ber wê xebatê sa single çêdikim. Niha du heb xebatê me hene ser stûdyoyê. Hindik mayî xilas be. Piştî me em ê bi klîbek bikişînin. Bi rastî niha bernameyê me jî tune ji ber neqaşê. Me jî xebatê xwe stûdyo ava kir. Qedera heftek şûnê xilas be em ê klîb milîbê îna bikişînin. Piştî îna em ê parve bikin. Dîsa tu berdewam dikî. Belê belê. Herî dawî te bi kekê Omer re klîbekê çêkiribû. Rast e. Omer hevalê gelek şîrîn ez gelek du heban li gir çêkiribû. Omer wekî min karîzma nabe lê şîrîn e. Keçel e lê baş e. Sehdayî xweş Ömer Kara derhênerekî gelek hêja ye ji gelek heval û hogiran re hunermendan re bi rastî jî gelekî ez gelek jê hez dikim bi rastî lê bila haya wî jê hebe wela kam karîzma nabe yanî ne wisa? Wisa ne. Jê re spas dikim çavê. Porê heviya me ew kira lê porê. Me îdare dibû. Saeta te xweş be. Azadê bira tiştekî taybet bêjim. Di tembûrê de, di muzîkê de, di muzîka kurdî de tu kî hostayê xwe dibînî? Yanî wekî kesên ku tu dibêjî ez dixwazim çawa bêjim an min ji vî sûd wergirtiye, ji vî dengbêjî, ji vê çandê, ji vê ewî, ji van kesan sûd wergirtiye. Bi rastî tembûrwana ez ew nakim, ez bi xwe ne tembûrwan im. Kêmasî lê dikim lê bo hunermendiya de ez mamoste Şakiro guhdarî dikim û mamoste Şemdîn Marûf guhdar dikim. Niha jî xebatek me yê stûdyoyê stranekî mamoste Marûf e. Doktor Rodî nivîsiye bi xwe jî çavkaniyê bi xwe ew kiriye. Me ji ser YouTubeê guhdar kir. Me hev re derbas têkilî bû. Ja min jê ew kir. Min got heger îzne te hebe em ê bixwînin. Malê ava bev jew nekir. Niha em ê stranek dengbêjiya wî çêdikin. A kekê me a Doktor Rodî bi xwe nivîsiye lê kekê kekê Saet xweş kekê Marûf xwendiye. Saet xweş Doktor Rodî jî gelek gelek hêja bû. Hezar rehme li gora wî bi rastî jî hem. Ew şiîrên ku dixwend di destpêka ciwaniya min de ez piçekî Rodî nas dikim. Yanî şiîrên wî û awazê wî ew wî gelek gelek baş bû. Rast e ez nas nakim. Gelek gelek baş bûn. Ser serê mamoste Marûf me ew kir. Naskirina vêna piştê ji me ew kir ketine têkilî. Doktor Rodî albûmek wî jî hebû. Qesetekî wî şiîrê jî hebû. Gelek gelek baş bû. Helbestvan bû gelek baş bû. Rast e mamoste Marûf got got helbest bi xwe Doktor Rodî nivîsiye. Got me jî wîna ser muzîkek çêkir saxand. Cana mîna ser stûdyo çêdikin em ê bikişînin klîba jî bikişînin. Saeta te xweş û saeta mamoste Marûf jî xweş. Kîkê Marûf jî di çanda dengbêjiyê de gelek gelek hêja ye bi rastî. Yanî ez dikarim bêjim di van salên dawî de yekî ku mora xwe li çanda dengbêjiya kurdî xist yek ji wan jî Kîkê Marûf bû. Mala wî 1000 carî ava be. Baş e Azadê bira. Ji me re stranekî jî bibêje, hêdî hêdî em tên dawiya bernameya xwe. Formata bernameya me bi kurt û kurmancî ye. Kurt û kurmancî ye, erê. Ser çavê ser serê em re dikirin. Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way Te por sorê lê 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 henne dayê way way Te por sorê lê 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 henne dayê way way. Mala weso lê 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 taxa jorîn way way Mala gewrê lê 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 taxa jorîn way way Ez ramûsim lê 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 te por sorê way way Ez ramûsim lê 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 te por sorê way way Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way. Naçme bzozana lo naçme bzozana Naçme bzozana lo naçme bzozana Ser biçime nobra naçme bzozana Keç ki zemanê ki dibe qerarın Naçme bzozana bra naçme bzozana. Kurt bigirin. Saeta te xweş e. Spas malê ava. Çavê min î, dest û dilê te xweş. Spas. Azadê bira, te şeref da Kurdnameya Keremo. Ser serê ser çavê min. Şeref min re ne. Ser serê min re tê. Ez gelek şad bûm bi hatina te ku te min neşkand, bûyî mêvanê Kurdnameya Keremo. Te gazî kirem kêfxweş bûm. Mêvanê Netew TV. Herî dawî tiştekî ku tu bixwazî bibêjî heye? Spas dikim ji bo gazîkirina we mêvan derve ez gelek kêfxweş bûm û guhdarwanê me jî silav û rêzê xwe dişînim. Kêmasiyek me heme biborînin. Qet kêmasî tune zêdayî heye. Ser serê em ser çavê min re hatî. Armanca vê bernameya min ne ew e ku em bi teknîkekî bêhempa û muzîkekî bêhempa û nizanim bi awayekî din derkevin pêşberî. Ev der dîwanek e. Dîwanek e weke ku em li mala xwe ji xwe re strana dibêjin em derdikevin pêşberî temaşevanan û guhdaran. Dubare ser serêm ser çavên ratî Azad Karahan. Belê temaşevanên hêja heval û girên ezîz em careke dî hatin dawiya bernameya xwe. Kurtnameya Keremo vê hefteyê jî li virê qediya lê ji ser ekranê Netew TV ji bernameya Kurtnameya Keremo bi cîkî li dinê de neçin. Heta hefteyeke din heta bernameyeke din bi hunermendekî din re dîsa jî em ê li pêşberî we bin. Wekî di hemû bernameyê xwe de dibêjim bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnên, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bisitrên lê ya herî girîng bi kurdî bikenin. Bila hemû jiyana we kurdewarî be. Bimînên xêr û xweşiyê de.